أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين خشكو برايم برومات صلاة ورحمة وبركة خد تعالى لسر ما حمي مسلمان أهل إيمان با خد تعالى خير وخشيات دين إيمان تيك بارا حمي مرواتيه خوشکو برای برومت از دو جوار خوازم چند دقیقه بالا و بکشینم سر مجارا خواندن مخابن دناوا مدا پرکی مرو دکار بویجه درجاوی نسبتا درجاوی گلکی لجیره دگل کو امر قرآن امر دین اسلامی آیتا یکمین آکو دا کتیه اقرأ دبی بخوی نجی دگل ویجی نسبتا خواندنی لجمع گلکی کیما ام بری جوره باسا دو سحب آیتی کو باسا علم و عرفان و زانستی دکن پشتیوی تشتاو که دخوازم ببیجم از جواره ببیجم هیویدارم اف قصه من لباوه تاثیر کروه بکه هنجورا و شنوا کاربن لگورا وان نیرین و پیشنیاره ما دمالا خدا گوهرینه کی چکم قالي بشتاران خد تعالى دسوري علاقة بسم الله الرحمن الرحيم وها فرماندك دبي اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم خدا تعالی دسپیکا خاطنا وحی دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام را آیتا کو یکمین لچای لمغارا حیرای جه پیغمبر داد که و جبرائیل امینش پیغمبر دوی اقرأ بخوینه اوا خواندن مطلقه یعنی هر تشتی بخوینه dünyayı bixwînin, kevra bixwînin, erdê bixwînin, li ser lêkolîn bike, vekolîn bike. Yani her tişta ku hûn dikarin mecûyê xwe da bixwînin, tefekkür û teaqul bike. İqra bi ismi rabbike ellezî xelaq. Bi navê wî xwedayê tê ku her tişt xwiliqan diye bixwînin. Xelaqel însane min alaq. Ew xwedayê ku însan ji xwîn û goşt çekiriye İqra bixwînî hîn bibe fêr bibe ve rabbukel ekrem Rabbê te ji her kesî keremdartir e fedl û kerem û ihsana Rabbê te ja her kesî zêdetir e dema tu bixwîne fehm didite zîhin didite firasetê didite alîkariya te dike her tiştî te re miyaser dike bi navê wî Rabbê xwe ê ku keremdar e bi navê wî Rabbê xwe bixwîne ellezî او خدای کو علم بالقلم بقلم هنویساندن و زانین داهین کرنه علم الانسان ما لم يعلم تشتا کو انسان نزانه بو بی انسان دا فیر کرنه انسان تشتا کو نزانه بو خدای تعالی بقلم بی انسان دا فیر کرنه ev ayetin piroz delil و ispat و yekî ku fermanê Xwedê Teala yê yekem ji bo kesî bawermend her kesî divê gelê evdê min bixwîne gelê mirovan bixwîne ew kes û der û dorê ku divê îslamê da xwendin tune ilim tune zanin tune zanist tune ew cahil û cuhelayê dînê îslamê ne ji wan wetirê ew gelek tişta dizane îslamê da em bibêjin hurriyeta xwendin û hînbûn û zanistî û pêşveçûyînê tune eva emrê Rebbê alemî ye divê bixwînin her tiştî bixwînin her tişta ku li ber we ket bixwînin ku hûn hînê tişta bibe her wisa fermana Rebbê me di surê Qalem da ayeta yekê da divê nûn vel qalemî ve ma yesturûn Xwedê Teala bi qalemê sûn dixwe divê ez qalemê sûn dixwim û tişta ku ji qalemê derdikeve ev qalema hane ev pênûsa hane ne Xwedê Teala pê sûn dixwe divê nûn vel qalemî ez qesem dikim son dixwim bi qalemê ve ma yesturun tiştê ku qalem ji qalemê sadir bir tê nivîsandinê mabez jê kelamê wî ye eva dînê me ye bi qalemê bi nivîsê bi zanistê son dixwe û teşwîq û em bibê teşwîqa însana dike
ji insana pêşniyar dike divê bixwînin bi navê Rebbê xwe lewra Rebbê we her tişt bi qalemê bi nivîsandinê bi lêkolînê bi vekolînê bi zanistê daye em bi vê dayê fêrkirinê hûn jî bixwînin dibêje her wisa Xwedê Teala di Qur'anê de dibêje fes'elû ehle zikrî in kuntum la ta'lemûn tişta ku hûn nizanin ji ehlê zikrê ji ehlê alimên pispor kesê ku di wê mijarê de aleme pispor e elemdar e ji wan însanê elemdar tişta bipirse her elmekî elemdarekî wî heye her mijarekî pisporekî wî heye pispora tibbê heye pisporê matematik heye ê fîziyayê heye ê jeolojiyê heye ê hemû tişê çiqa mijarê ku girêdê bi jiyana me ve heye herek pisporekî alimekî wî heye lê her wisa alimê dînî jî kesê ku di mesela dîn da mütexessisin taybetmendî wan hene têda em bibêjin baherin tiştê dînî jî ji wan bipirse her wisa Xwedê Teala di Sûrê Zümer ayeta niha da dibêje قل يا محمد هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون ارê bipirse ji wan ma ê ku dizane ê ku nizane mîna hevdûye ê ku zane alimin elemdarin rewnekbîrin rewşenbîrin dünyayê dizane axiretê dizane Xwedê dizane exlaq dizane kultur dizane pêşveçûnê dizane innema yezekkeru ulul elbab ew li ser vê mijara hanina bi tenê kesê kişiyan xwedî aqilmend kesê pispor kesê xwedî aqlekî zekî ew însanê wiha dizane ku kesê zana û kesê cahil mîna hev nene gelê beşdarên birûmet evan çend ayetên pîroz ji me re baz dike û teşwîqa me dike li ser xwendin hînbûn fêrkirin lê mixabin ev mesela hînbûnê xwendinê fêrbûnê pêjaçûyînê di nava me misilmana da Tirkiye me hela di nava me Kurda da zêdetir kêm biye her çiqas hinek însan hene mektebê bixwînin jî ew mekteb dixwîne ji bo ku dîplomekî bigire tê kev karekî piştî ku dîploma xwe girt karê xwe bi dest xist dîsa dev ji xwendinê berdide dîplome girtin çûyîne mektebê dîplome girtin mere nake alim û elemdar belê mirov di wê mijarê da tiştekî hîn dibû dîploma xwe digir û dikeve kar lê divê tu piştî wî dewam bike mesela ji bo me gişta derbas dibe însan gava teze di zewicî nizarê xwe em werbivêje an jî dikare teze xanigî çê dike mirek teze di zewc nizarê xwe dibêje tu yê nizanim jêra koltuxa bigire tu yê jêra em bivê nivîna bigire textê nivîna bigire tu yê em bivê sarinciyê buzdolabê bigire nizam tu yê çi bigire televizyonê bigire dayne ku kî dayne ku dîzayna wê hemû tişê tertibata malê tev em bivêjin di mijarê de di mişê wan de ye di biryara wan de ye çi li ku tê danînê zarokekî xort û keçek teze zewce mala wan çawa dîzayna wî çê dike lê tu kesekî nafikire gelo ji vê malara jî kütüpxanekî lazim û ne lazim dolabeka piçûk jî ji bo kitêba lazim min û denciyekî nexêr li malê me gişta em bê büfe hene em bê dolab hene di dolaban da tenê cincik û mincik henin em bê vê jî vaz û maz û hene tiştê wisa em bê porselen morselen hene şûşe û tebaq û em bê vê jî fincanê xweşik henin lê kitêb di malê me da tune tu kes viya nafikire malê xwe çê dikin xanî teze çê dikin gav plana wî proje wî çê dikin her tiştî tam bi tefasîl bi kitakitî difikirin çi dêl û kibe mutbax çawa bi ode çawa bi oda razanê çawa bi salona misafira çawa bi dîwan çawa bi li ku çê werdanînê lê tu kesekî nafikire gelo em ji xwe re dolabekî kitêba dayînin kütüpxanekî tune li welatê me berê gava mele dibûn mele hatû gunda li gunda bi taybet tenê kitêbê mele hebûn tevê kütüpxane tenê kütüpxana mele hebû ew ji van demê dawî pêş de ji xwe kitêb jî pir tune hebû van demê dawî di mala mele tenê da kitêbxane hebû ji ber wê mêrû xwast em balê bikişin ser viya gelî misilmana gelî însanan gelî kurdê ku mogudarî dike hûn li ser çi bîrû bawerî dibe kêfa wê bira di mala we da kütüpxanekî hebe bira di mala we da dolabekî hebe textekî hebe bira çend kitêb te de hebe her tim bixwîne
teşvik bike hûn bixwîne zarê we bixwîne bi xwendinê merû medeniyetê pêja dibe merû şaristaniyetê pêja dibe aqlê me ra pêja tere fikra me ra pêja tere zanîna me ra zêde dibe merû her tere dibe însanê ronekbîr rewşenbîr hem fayda me ra ji me re hem ji zarê me re hem ji çevra me re hem ji ciwarê me re hem ji aqrebayê me re çê dibe heta carekê din bîm di xêr û xweşiyê de lêjbîr neke hûn kesî ku vê kasetê vê vîdyoya me gudarî dikin heman di mala xwe de koşekî dolabekî valakin kitêbê we tune herin bikirin bîn û werin kitêba mala xwe de bicîkin û bixwînin heta carek din bîm di xêr û xweşiyê de Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.